Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka dibêje ku derbarê Minbicê de Amerîka tu rêkeftin li gel Tirkiyê nekirine. Heather Nauert ragihand ku hevdîtinên rawêjkarî navbera Amerîka û Tirkiye de derbarê Minbicê de berdewam in û heta niha li ser Minbicê welatê wê li gel Tirkiye tu rêkeftin nekirine û derbarê Efrînê de jî got ku tu agahiyên di destê Amerîka de nînin. Ji aliyê xwe ve jî û berî çend rojan Mewlûd Cawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiye gotibû ku Tirkiye û Amerîka derbarê Minbicê de li hev kirine û çekdarên YPK'ê wê di bin çavdêriya her du welatan de ji bajarê Minbicê vekişin. Ji aliyê xwe ve jî berpirsekî Amerîkî yê pile bilind eşkere kir ku ew civîna ku biryar bû li nozdehê vê mehê navbera berpirsyarên Amerîkî û Tirkiye dewrê li darxistin hate paşxistin. Wî berpirsyarê Amerîkî da xuyakirin ku biryara di roja 21ê vê mehê de ew hevdîtin navbera berpirsên Tirkiye û Amerîka de derbarê rewşa Sûriyê were encamdan û tê de Wezîrê Derve yê Tirkiye Mewlûd Cawîşoglu wê amade bê. Heman berpirsyarê Amerîkî yê ku nexwest navê xwe eşkere bike ragihand ku ji bo baştirkirina peywendiyan navbera Amerîka û Tirkiye de Amerîka daxwaza berdewamiya karê komîteyên teknîkî navbera her du welatan de kir û tekezî li ser berdewamiya encamdana civînên rawêjkarî kir. Rojnameya Washington Post jî berî demekê ragihandibû ku lihevnêzîkirinek navbera Amerîka û Tirkiye de çêdibe û Amerîka di heman demê de hevpeymaniya xwe li gel çekdarên YPK'ê piştguh têxe.